Peymana nukleerî ya di navbera Dewletên Yekbûyên Amerîka û Îranê de yek ji rojevên herî sereke û bi taybetî piştî hatina Joe Biden ya li ser erk jî careke din cihê xwe di nîqaşa sereke ya li welat de girt. Di vê çarçoveyê de beriya ku em derbasî wê yekê bibin ka Biden wê vê peymanê pêk bîne ya na, kam temaşe bikin ev peyman çawa hatibû damezrandin û çawa dest pê kiribû. Peyman di têrmeha 2015 de di navbera Dewletên Yekbûyên Amerîka her wiha Brîtanya, Çîn, Rûsya û Fransa de hatibû lidarxistin ku ev pênc endamên destpêkê endamên daîmî yên Neteweyên Yekbûyî ne û li ser vê yekê jî zêde Almanya jî peymanê de îmza kiribû û bûbû alîgirek yê peymana di navbera Neteweyên Yekbûyî ango pênc endamên welatên daîmî yên Neteweyên Yekbûyî û Îranê de. Lê vê peymanê bi xwe re gelek alozî dabû destpêkirin ji ber ku alîgirên Dewletên Yekbûyên Amerîkayê yên li Rojhilata Navîn li dijî vê peymanê derketibûn li aliyeke din welatên li Yekîtiya Ewropayê yên ku nêzî Dewletên Yekbûyên Amerîkayê ne di vê peymanê de kêfxweşiya xwe anîbûn ziman. Ev peyman di encama xebateke bi qasî 20 mehan yên ku di navbera van dewletan û Îranê de encam girtibû û di cotmeha heman Sala 2015 an de peyman ketibû meriyetê, ji xwe di çileya 2016 an de jî Saziya Enerjiya Atomê ya Navneteweyî ragihandibû peyman bi awayeke baş derbas dibe. Lê ev yek li gorî wê demê Saziya Enerjiya Atomê kiribûn her çiqasî piştre jî wê Dewletên Yekbûyî ên Amerîka li dijî vê yekê derketibûn. Lê ka em destpêkê temaşe bikin naveroka peymana nukleerî ya ku careke din niha Bûye rojev û danûstandinên di navbera aliyan de dayî destpêkirin bi çi awayî bû? Yek ji xalên sereke yên ku divê Îranê li gorî peymanê pêk anîban ew bû ku dewlemendkirina bernameya nukleeriya aştiyane bi rêjeya 3.67% a dewlemendkirina uranyumê ye. Ev yek ji benda sereke ya wê demê bû. Di benda duemîn de jî tê gotin lêkdera Frodo dê ji navendeke dewlemendkirina uranyumê veguhere navendeke lêkolîna nukleerî û teknîkî. Ev benda duemîn ya di peymanê de bû, divê pêşkinêkirinên Ajansa Navdewletî ya Enerjiya Atomî derbasî hemû deverên bi guman yên Îranê ji bo nukleera bi kar dianîn. Heta 15 salan nabe alavên dezgeheke nukleerî bo dezgeheke din bê bikaranîn û bi taybetî ev ji bendek ji girîng ji bendên xalên sereke yên wê demê dibû dibe ku Îran li gorî wê tevgeriya ban. Li aliyeke din yek ji bendan jî tê gotin qedexekirina anîna pêkhateyên bernameya Îranê ya mûşekên balîstîk heta heşt salan wê were cemidandin. Dewamkirina cemidandina Samanên Îranê yên li derve heta heşt salan wê were rawestandin. Yek ji xalên din yên sereke yên ku di peymanê de hatine vegotin, dewamkirina qedexeya seferê li ser çi destek yan kesekê beşdarê bernameya nukleerî bûye heta bi pênc salan ev jî bendeke din yê ji bendên ku Îranê li bin peymanê îmza kiribû û divê li gorî vê yekê geriyaban û herî dawî Qedexekirina anîna çekan heta pênc salan ji bo Îranê hatibû ragihandin û Îranê di peymana ku Tîrmeha 2015 an de hatibû îmzakirin li binî vê yekê îmza kiribû û li ser vê yekê pabendbûna xwe jî anibû ziman. Li aliyeke din li hemberî vê yekê ji roja ku hatina li ser desthilatdarî û heta ku peyman hate têkbirin, Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Donald Trump li dijî vê yekê derdiket û Donald Trump bi hemû daxuyaniyên xwe yên di sala 2015 de dema amadekariyên hilbijartinê dihate kirin de radigihand ev peyman ji bo Dewletên Yekbûyên Amerîkayê şermek e û bi vî awayî qet baweriya Donald Trump ya ji peymanê û pêkanîna Îranê ya ji bo peymanê tune bû. Ji ber vê yekê Donald Trump vê peymanê jî bi peymaneke herî şermonek dibîne û ji bo peymanê jî wiha dibêje, Peymana bi Îranê re şermeke herî mezin e. Rejîma Îranê piştevaniya terorê, tundiyê ava dike û li Rojhilata Navîn dibe sedema rijandina xwînê û berpirsê kaosê ye. Ev gotinên Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Donald Trump ya ji bo peymana ku Bi Dewletên Yekbûyî yên Amerîka, Fransa, Brîtanya, Rûsya, Çîn û li ser wê yekê jî zêde Almanya re hatibû îmzakirin. Heta li gorî Trump ev peyman wê tenê Îran bihêz kiriban û ji ber vê yekê divê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê zû. xwe ji peymanê vekişandiban. Ji xwe ev daxuyaniyên Trump piştî demek ango beriya hefteyekê bû ji aliyê Serokwezîrê Îranê Hesen Rûhanî ve hatibû piştrastkirin piştî ku Dewletên Yekbûyên Amerîkayê xwe ji peymanê vekişand bi qasî 150 milyar dolar ziyan li aboriya Îranê bûye û bi anîna peymanê re jî bi sed milyaran dolar tenê pereyê Îranê yên di bankên navnetewî de hatibû cemindandin careke din dest li ser hatibû rakin û Îran karîbû di demeke kin de ji vê pereyê xwe careke din feyde bibîne. Ev yek careke din ketiye rojevê sedema xwe ya sereke ew e ji ber hilbijartin careke din pêk hat Serokê Dewletên Yekbûyî Donald Trump yê komarparêz êdî erka wê bi dawî dibe di sala 2021 de û hilbijartinê de jî Joe Biden namzetê Demokratan di hilbijartinê de bi ser ket û hate li ser desthilatdariyê. Ji ber vê yekê ji niha de careke din çav vegeriye li ser wê yekê gelo Wê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê di hilbijartinê de li peymana nukleerî vegere yan na? Ango Joe Bidenê ku di hilbijartinê de bi ser ketiye wê bi Îranê re careke din li ser maseyê rûne û wê vê peymana nukleerî bi kar bîne yan na? Ji ber ku li pêşiya Joe Biden jî siyasetek ango rêyên geleke zehmet heye, Donald Trump bi siyaseta xwe gelek hilbijartinên zehmet ji bo Joe Biden hiştiye. Joe Biden jî bersiva xwe ya herî kin ango mirov dikare bi vî awayî jî pênase bike, ger ku li nêrîna Joe Biden were temaşekirin bersiva wê derdikeve holê ka Joe Biden wê careke din li peymanê vegere yan na. Ji bo vê yekê jî Joe Biden di gotineke xwe de ji bo peymanê wiha dibêje, Ez ê lihevkirinê vegerînim û pabendbûna xwe ya bi dîplomasiyetê bi kar bînim û bi hevkarên xwe re bixebitim da lihevkirinê xurt û berfireh bikim. Ev yek nêrîna Joe Biden, Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîka ku di hilbijartina dawiyê de qezenç kiribû û wê di bîstê çileya 2021 de êdî rêveberiya welat ji Donald Trump dewr bigire. Ji vê yekê jî xuya dike wê di dema pêvajoya rêveberiya çar salan ya Joe Biden de Joe Biden di projeya nukleerî de careke din bi Îranê re li ser danûstandinan li hev bike. Lê li aliyeke din nakokiyên ku zêde her çiqasî Yekîtiya Ewropa û welatên mîna Fransa, Almanya, Brîtanya dixwazin Amerîka li vê yekê vegere jî lê li aliyeke din pirsgirêkên ku li pêşiya Joe Biden jî gerek wê derbikevin holê ew yek jî di dawiyê de herî dawî Îmarat, Îsraîl û Erebîstana Siûdî li dijî vê yekê bi taybet li Rojhilata Navîn ketine nava tevger û naxwazin bi tu awayî li Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê li peymana bi Îranê re vegere. Ji ber vê yekê me gotiya li pêşiya Joe Biden rêbazek ango rêyek siyasetekê zor û zehmet heye. Gelo wê Biden ji vê yekê raweste yan jî wê li hemberî vê yekê wê xwe bêdeng bike û ew jî wê mîna pêvajoya Donald Trump ya bi peymana nukleerî ya bi Îranê re dewam bike. Lê ya balkêş ew bû peymana ku Donald Trump bi Îranê re bi dawî kirî peyman ji serokê wê demê Amerîka Barack Omaba îmza kiribû. Barack Obama endamê Partiya Demokratan bû û cîgirê wî jî Joe Bidenê ku niha Bûye Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê. Herî dawiyê jî em li vê yekê dema ku temaşe dikin di navbera Îsraîl, Îmarat û her wiha Siûdî Erebistanê de tevgereke zêde heye û di vê tevgera xwe de jî dide xuyakirin wê li pêşiya Joe Biden zexteke zêde hebe da ku li dijî vê yekê bikevin nava tevgerê. Ji xwe di nûçeya me de jî ev yek tê gotin.